Ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersa me îro tefsîra Keşaf, Sûreyê Hucurat, ayeta 67 da di nîvî de maye. Em ê ji wî dewam bikin înşallah. Serê ayetê çi bû? Ez zonam ez serê ayetê ji te derxim. Serê ayetê derjê ver de. Serê reqema okê çi bû ha? 468 ez zonam. 468 tamam. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasiqun binebe'in. Ane ew? Serê ayetê ew. Ca'ekum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu qewmen bicehale fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Ew ya xediye. Belê. We'lemû hûn bizanbin enne fîkum Rasûlallahi. Enne fîk we'lemû bizan. Ê hûn bizanbin mana wî çi ye? Yanî demek kî hûn gafil in, haya we ji we nîne. Ku viya bizanbin enne fîkum di nava we de ye, di topluma we de ye Rasûlallahi, Resûlê Xwedê di nava we de ye. Hûn çi dibêne ji Resûlê Xwedê re bê ewha bike, ewha bike, em ê bi wan re xir herbê bi wan re bikin, filan bikin, bêvan bikin. Hûn çima her tiştî teslîmê Xwedê nakin, Resûlê Xwedê nakin? Enne fîkum Resûl lew yutî'ûkum fî kesîrin minel emrî Eger di gelekî îşa Resûlullah weka we bike, le'anîttum hûn herine hîlakê. Welakînnallahe habbebe îleykumul îmane ve zeyyenehu fî qulûbîkum Xaliqê alemê habbebe îleykumul îmane îmanê habbebe îleykum xwe sewilmîş kiriye bi bal we ve daye hiskirinê bi bal we ve îmanê ve zeyyenehu fî qulûbîkum îmanê di qelbê we de sûslî kiriye ve kerre îleykumul kufre vel fusûqe vel îsyane kufre û asîbûnê û fasiqiyê ji we re aciziyê kiriye, jê nefretê jê daye çêkirinê ji we re. Ulaîke humur raşîdûn, awanê ku zeyyenehu fî qulûbîkum, ku tala awanê ku kufr û îsyanê ji wan re nexweş kiriye û îmanê ji wan re mizeyyen kiriye, awana ji raşidan e. Fadlen minallah, ev ya jî qencikî Xweda ye, we ni'meten û ni'metekî Xweda ye, Xwedê Teala ewan însanê ku îmanê di qelbê wan de xweşik kiriye û kufr û fisûqê û îsyaniyê jî di qelbê wan de nexweş kiriye, ji wan re ev ya qencîka Xwedê ye, Xwedê vê qenciyê bi wan kiriye ji terefê Xwedê de ye. Belê, em li. 468. Belê. El cumletul musadderetu bi lew. El cumletul musadderetu bi lew. Lew yuti'ûkum. We'lemû enne fîkum Rasûlallahi lew yuti'ûkum fî kesîrin minel emr. Belê. Ev cumlê lew yuti'ûkum fî kesîrin minel emrî la tekûnû kelamen muste'nefen. Ev lew yuti'ûkum fî kesîrin minel emrî kelamekî îbtîdayî be ma ba'dê wî ji ma qeblê wî bi qetandî be ev ya wisa nabe. Çima nabe? Li edayî ji bo edayî sînafî la tenafirîn nasibî ku nazib li hevdû nene. Kî uyariya ku Xweda emir dike dibê we'lemû enne fîkum Resûlellahî evê uyariya ku lew enne fîkum we'lemû enne fîkum lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel emrî eger ku ji vê beyaneke qetandî be mustenef be evê uyariyê ji çi re ye? Evê uyariyê û vê evî lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel emrî ku ji hevdû qetandî be ev emrê Xweda ku wan uyarmîş dike ev ya dike lazimê xwe ku ev uyarî li ser tiştekî ye. Ê wexta ku lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel emrî jê biqete ê hevdû nagire. Wexta ku hevdû negire ji hevdû aciziyê nefretê dike ber bi hev de naçe. Ya ji ber vî qasî la yekûnû kelamen mustenefe. Kelamê mustefe ne mustenefe nîne lê çi ye? Welakin muttasilen bima qeblehu. Ev lew lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel emrî ev yanê muttasilê bima qeblê xwe ve we'lemû enne fîkum rasûlellahî ve ye halen min ehedi'd-damîreynî. Ev lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel lew lew yuti'ûkum fî kesîrîn minel emrî le'anîttum ev yanê ka dibe hal ji her ji her du damîra ji yekê re. Mene. Ew her du damîr dikune fî fîkum. Lew yuti'u lew Enne fîkum, yek jê kum, ew ê demîra kumê, fîkum. Wa'lamu enne fîkum Rasûlallahi lew yuti'ukum fî kesîrîn minel emr. Enne fîkum Rasûlallahi lew yuti'ukum fî kesîrîn minel emr. A ev cumlê lew yuti'ukum fî kesîrîn minel emrî ev ya nika dibe hal ji pêş demîra ku muteelliqê bi hasîlen va ye û demîra jê bal pêxember va ye we ya jî dibe hal ji pêş demîra kumê va ku wê gavê ku we'lemû enne îca demîra çi ye? Demîra kumê va ew fîkum. Çimkî ew kum jî welew mef'ûlû bihî ne, mef'ûlû bihî xeyrî serîhe mecrûrê bi fayê ye, hal ji wê re jî tê. Ez zonan. Yanî ew fîkum Muteliqê muteliqê bi em bin hesele hasîlan vaye. Hasîlan vaye dibe halê ji pêş enne fîkum resûl halê kewnê resûl jî ku hasîlen fîkum e. We ya halê ji wan e we'lemû enne fîkum Resûlullahî hasîlun di we de ye. Hasîlun. Halû kewnê halû kewnê we jî ku hal ser wê haletekî wisa ne Lew yuti'ukum, eger Resûlullah îta'a bike fî kesîr minel emrî le'anîtum. Hûn li ser halekî ne. Ê deqekî ku ew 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 ref'e be, ew ref'a ku li hasîlûn de muqedder e racê bal pêxember va ye. Tamam ji xwe ya halê ji pêxember e, wexta ku de racê halê ji pêş demîra ku misetirê di hasîle ne be be, Wê gavê hala ji pêxember re, aleyhîsselat, We'lemû enne fîkum resûlellahî, enne fîkum resûlellahî. A ew demîra fîkum, enne fîkum resûlellahî, lew yuti'ukum, lew, ev cumle lew yuti'ukum fî kesîr minel emrî, ev cumle dibe hal ji pêş wê demîra ku di fîkum daye ku miteelleqê wê hasîle ne, esas di hasîlen daye, ji bo ku hasîlen tune fîkum, Ketê dewsa ya ma dibê di fîkum de ye. Ê deqekî, ew demîra ku di hasîlen de mistetir e, ne ra e, ew racê bal Resûlullah ve ye, rast e. Ê ji xwe racê bal Resûlullah ve ye, halê ji Resûlullah ve ye. Ha, û îca ku demîra zahir eva kumê be jî, îca racê bal banan e. Halê ji wan e. Ha, ew ê ana bêje ji xwe, tamam. Tabii. Tamam. Min ehad damireyni fî fîkum el mustetiril merfûî. Tamam. Ew fîkuma ku miteelqê bi hasîlan vaya racê bal pêxember vaya demîr lew yutîukum halê ji wê derê ye. Tamam. Ewî li barî jî li mecûî kum fî kum. Tamam. Wekî la hema mezheb min sedî her jî mehebî jî mezhebekî saxlem in quwetî ne. Men. Wel mana çi ev cumle la yutiukum fî kesîrîn minel emrî çi hal beş pêş demîra ku misetirê fî kumî de ye û çi hal beş pêş demîra kumê ve a bariz ve mana dibe ev. Enne fîkum Resûlellahî ala haletî. Resûlullah di nava we de ye li ser haletkî wisa ku yecîbu wacibe aleykum li ser we wacibe texyîruha hûn wê halî dikişkin. Resûlullah di nava we de ye li ser haletkî ku wacibe li ser we û wê halî degişkin. Ew hal çi ye ku îlla hûn dibêjin kî Gurişa me, fikra me ev e, em ê Benû Musteliqa re hevrê bikin, tu jî emir bide em herin herbê bikin. A ev. Belê. Weya, weya, dibek çi weya ev. Ew entum ela haletî hun, yanî ew evê ku hûn dibêjin em Benî Musteliqa re herbê bikin, we'lemû enne fîkum Resûlellahî, hûn li ser haletekî wisa ne, yecîbu aleykum, Wajib e li ser we texyîruha, texyîra wî halî. Ew hal çi ye hûn wî halî gere degiştên? Wehye ev e ku ennekum tuhawîlûne mînû, hûn ji Pêxember aleyhî selatu we selam talebe dikin ku en ye'mele fil hewadisî, ku emel bike di olayiyê de ela muqteda ma ye'înnû lekum, li ser gorî wî mayê ku ji we re zahir dibe, mîn re'yîn ji gurişa we îstiswabîn Û ku hûn ji xwe re wisa sewab dibînin, de îca wisa bike kî fi'lel mitwa'î, mîslê wî fi'la ew evê ku mutî'e lî xeyrihî, mutî'ê xeyrê xwe ye, et-tabi'î lehu û tabi'ê xeyra ye, fîma yerte, tabi'ê di çi de ye? Fîma yerte'îhil muhtedî ela emsîletî, di wî mayê ku yerte'îhî dibîne, el muhtezî ku muqteda bîye ela emsîletî li ser nefsa xwe. A ew çawa misteqil e ê tabi'ê wî çi qerarê bide li gorî wî qerar dide bê wî qerar nade. Hûn dixwazin çikî ku Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem jî hûn li ser wî halî ne ku hûn dixwazin hûn çi bibêjin Resûlullah bi xebera we bike weka we bike a ew hûn di wî halê bi vî awayî de ne. Wacib e ku li ser we hûn vî halê xwe de giş bikin. Çunkî Pêxemberê Xweda ye, wehî jê re tê, mezinê we ye, underê we ye, rehberê we ye, gere hûn bi xebera wî bikin, ne ku ew bi xebera we bike. Ez olan, El mu'tezî ala emsîletihî, ca dîsa bêje, yani ala emsîletî de çi mane dayê? El mu'tedî ku muqtedî ye, muqtedî ye ala emsîletihî, li ser emsîla xwe ya li ser Terîqa xwe, riya xwe, şexsiyeta xwe. Çima ela emsîletî yanî ela ela emsalîhî em bêjin yanî. Eynî ev tune yanî ser şexsiyeta xwe em îhtiramê xwe yanî misteqil e demekî a çawa ku her kes tabiî wî ye hûn dixwazin ku hûn jî wisa bin Resûla tabiî we be wisa nîye. Ez zonan yanî ez maneka di divê ma ela emsîletî yanî ela emsalîhî emsalî wî yanî mîslî wî ya. Ev yanî dibe tabi'ê mîslê xwe, ne ku dibe tabi'ê nefsa xwe. El-mu'tedî ey yerahu yerte'î yerahu El-mu'tedî el-muqtedî li nefsî a ra'ahu el-muqtedî li nefsî ala emsîletî yanî li ser emsîlê xwe ev ê weka xwe yanî ku muqteda bî ye her kes tabi'ê wî be bi wê manayê ye. Tamam tamam ev ê ev ê ev ê weka wî ye ez wisa fehm dikim belê. Welew fe'ele zalike eger Resûlullah jî bi tabi'eta we bike le'anittum ey leweqe'tum fil anetî hûn ê waqa bibin di meşîqetê de wel hîlakî di hîlakê de. Îca le'anittum le'anittum bi mana anittum anî anete bi mana meşîqet û hîlak tê dî belê. Yuqalu filanun yeteannetu filanen ey yetlubu talebe dike ma yueddîhî mayê ku sîdayet bike bi wî mêrikî îlel hîlakî û be hîlakî. Weqed u'nîtel ezme hatiye ezmîşkirinê ew eztiyê ku carkî şikiye cadinê ke hatiye cebrandin îca zirar hatiye gihaştandin bi wî eztiyê re. Îza hîda ba'del cebdî wexta ku dîsa zor bigihîje lê bê xistinê, bê şikandinê, piştî carkî şikiye cebiriye, carnêka ku bê şikandinê wê gavê daha pir elema wî zêde ye, a ji wî re ji tê gotinê enet, anît tê gotin. Wehada evê a qewlê Xwedê Teala lew yuti'ukum fî kesîrîn minel emrî le'anittum Seyda, Seyda. Ew di binî de îzna te hebe aviya bixwîne we rûye enne Ez tamam ez bixwînî mesela Hecacê zalim e. E wela ew tiştekî ecêb a bibêje bêje. Dibê rûye enne Hecac heca aleyhî ma aleyhî hebese Zeyd bin el Mulahheb Muhelleb Zeydê kurê Muhelleb hebs kir. Ve kane yu'ezîbu bi enwa'il ezabî her çeşît tezîbê didayê kî ama ne wek yê me ana bûne. Dîsa Hecac wan belkî pîştir e çêtir e nizanim. Wela miheqeq ew ê çêtir be. Ve kane la yusma'u lehu enînun ew tîca nedigot ax of we me eziyetê da min wisa çik disekinî mêranî disekinî. Ve kane el-Heccac yuhibbu en yesma'a lehu enînen dixwest ku Ne'landina wî êş û elema wî seh bike ji devê wî, liyeteşeffa minhu ji bo ku ku ew kedera nava dilê xwe rehet bike, Xwedê qe rehet neke jê re. Feqîle lehu, hate gotin ji Hacî Hecazê Xerab re, Inna riclehu kusiret fî herbî keda, di filan herbê de lingê wî hatiye şikandin û weceberet û cebiriye, rehet bûye, feyenbexî en yuda ala tilke reculî û tiştekî deynê ser wî lingî eziyetê bidinê kê, fe feelû, ewan jî wisa kir, ev ya îdare nekir, fe enne ne'liya, mala min, ya Rabbî te ciyê bi cennet kiriye, cenneta wî diha bilind kir. Amen. Wa hada yedullu, ev ya ku dê we'lemû enne fîkum Rasûlallahi lew yuti'ûkum le'anîttum, ev ya delalet dike ku, ala enne ba'del mu'minîne, hinkî ji misilmana, Zeyyenû li Resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sellem ve alîhî xweşik kirine ji pêxembera el-îqa'a bi benil Mustaliq yanî ku bi wan waqi'ê bi wan bibin yanî herbê bi wan re bikin yanî ku rabin zirara wan bikin. Ve tesdîqe qewlil Welîd ew Welîdê birê Hezretî Muawî Hezretî. Usman tesdîqa wî bikin ku efendim çi ye ne ku vegeriya hatiye ku ji pêxembera virra kiriye efendim virrî rast virra nekiriye. Û enne nezare zalike û benzerê viya mînel hinnatî ji tiştê ku yanî ew kin. Yanişî ya, şaşîtî ya, xeta. Yanişî ne, şaşîtî ne, xeta in, kane tefrutu minhum ji wan çêdibûn. Û enne hinkî ew habûn û we enne ba'dehum û hinkî ji sehabiya kanu yetesewwenûne xwe muhafaze dikirin we yede'uhum Engeliya kefa wan dikir, men'a wan dikir, cidduhum fi teqwa, ciddiyeta wan di teqwatiyê de, de men'a wan dikir, anil cesaretî, li ser cesareta ku ela zalîke, ku li ser tiştekî ewha ji pêxember re bêjin em herin ewha bikin, filan bikin, bê yanî ew rê bidine ber pêxember şîreta bikin, hînka ehlê teqwa bûn vê cesareta anîka nedikir. Wem ew kî ne? Ellezîne ewan kesîn in ku îstesnahumullahu subhanehu ve teala bi qewlîhî, ewanê ku Xwedê wan qetandiye bi gotina xwe, gotiye, Welakînnallâhe habbebe îleykumul îmane ve kerrehe fî qulûbîkumul kufre vel fusûqe. Habbebe îleykum yanî hez kiriye bi bal hinkî ji we eshabîya re, ne teva. El îman ey habbebe îlâ ba'dîkum yanî habbebe îleykum îlâ ba'dîkum kelam ser hesra mudafê ye. Pekî kelam ser hesra mudafê ye, evî mudafê hanêka miqeder ki ye çima ne mezkûr e? Welakînnehu evî mudafê ku ba'de ye, exnet an zikrîl ba'dî îxnayê ji zikra ba'diyê lefzê hebbebe îla ba'dikum ji zikra vê ba'dinê ku di vir de bê zikirkinê îxnayê jê kiriye ji berê çi ba? Sifetuhumul farîqetu li sifetî xeyrihim Sîfetê evanê ku hebbebe îleykumul îmane, sîfetê wan ê ku mufariq e ji bo sîfetê xeyrê wan. Ewana çawa bûn? Ewana e ji Pêxember aleyhî selatu ve selam re digotin kî ev Welîd rastgo ye û ew wa vana kiriye, em wan re herbê bikin, filan bikin, bêvan bikin. Îca Xwedê Teala wesfê wan kir ku, We'lemû enne fîkum Rasûlallahî leyuti'ukum fî kesîrîn minel emrî le'anîttum. Yanî ku hûn berê pêxember ava didin, eger pêxember hevaltiya we bike hûn ê hîlak bibin, wisa nekin. Îca ku Xwedê Teala got, Welakînnallâhe hebbebe îleykum yanî îlâ ba'dikum yanî ewanê ku ji pêxember re gotine ku em bi wan re herbê bikin evana ne ew in. Ev sîfetê wan Yanî rê nîşandana pêxember e. Evan nika teqwatiyê dikin ji pêxembera rê miya nabêjin li benda wehya îlahî û li benda fikr û gurişê pêxember disekinin. Yanî ev ez olan ku di wesf, di sîfet wan ji hev diqetînin, ev mifareqeta, texayura di nabeyna di wesfa de hindî nazil kê di menzîla. Texayura nabeyna zata de ye got. Belê. Wa heza ev ya yanî ev çi bû? Ku mudaf miqeder be û texeyura sîfeta weka texeyura zata be û van hediya nêka li qarşî hevdû bin, evana min îcazatil Quranî, ji kinayiyê Quranê ne û welemehatî ji îşaretê wê ellatîfetî letî ji wan îşaretê wê latîfê ku la yeftinû leha ji wan lemehata ra Derka wî nagihîjî îlla li xewasî bi îlla evê weka min ê ku ji ehlê çi bin ehlê îlmê meanî û beyanê bin. Nene. Wa an ba'dil mufessirîne hatiye rîwayetkirin ji hinkî mufessira evana kî ne? Yanî evanê ku welakînnallâhe hebbebe îleykumul îmane ve zeyyenehu fî qulûbîkum û evana Humellezîne îmtehenallahu qulûbehum lîtteqwa, Ewanê Xwedê Teala qelbê wan îmtîhan kiriye, denama qelbê wan kiriye, îxtîbara qelbê wan ji teqwatiyê re kiriye, ev ev welakîn hebbeballahu îleyhimul îmane ve zeyyenehu fî qulûbihim jî ev jî eynî ew. Ve qewluhu gotina Xweda Xaliqê me gotiye ulaîke humur raşidûn, ulaî ulaî Îsm û îşaret e. Ke xîtab e, herfa xîtabê ye. Îca ula ewana, ewanê ku hebbebe îleyhimul îmane ve zeyyenehu fî qulûbihim ve kerre îleykumul kufre vel fusûqe vel îsyane, a evanê ku evana sîfetê wan in, humur raşidûn. Ewana ev ê ku. Di reşedê de ne, di riya îstîqameta rastiyê de ne, evana ew in. Ayca dibê kî wel xîtabu ulaîke xîtaba bi kafê ku ji pêxember re xîtab dike ew ya li Resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sahbî ve sellem xîtab ji pêxember re ye. Ey ulaîkel mustesnûn awanê ku hatine îstîsnakirinê bi lakînê yanî ma ba'dê lakînê awana hanika humur raşidûn ê ku raşid in di îstîqametê de ewana ne. A dibê we qewlu ulaîke humur raşidûn yuseddiqu ma qultuhu ew ya tesdîqa ew mayê ku min gotin ku çi ye ev e ku ev ev yanî ka mentiq û mefhûmê wî yanî ku di vir de sîfetê ewana ayrî ye, sîfetê ê mabadê lakînê ayrî ye, Texeyûra sîfeta wekî texeyûra zata ye. Ê wexta ku texeyûra sîfeta weka texeyûra zata bin, mabed û mabed tersê hevdu bin, wê gavê lakîne ku ji bo îstîsnayê eger ji bo îstîdrakê ye, tam di ciyê xwe de hatiye qulanmîşkirinê ku mabedê îlakînê muxalif e ji bo ma qebrê lakînê re nefiyên ve îsbat e. Ez zonan. Ev ye dê wel xîtabu li Resûlîllahî. Yanî. Ulaîke ew ke heye ya. Ew ke hat. Ya. Ula ewana ke eşta ra dibêjin. Mesela zawiya zawiya ke eşta ra dibêjin. Ew. Oldu? Ya yanî tu bê ulaîke yanî çi? Ula ewana ke eşta ra dibêjim ya Muhammed. Ê ew et ta û dibê belê ew dibê et ta tam dewam ke tam belê. Fe in qulte tu vî sual kî bikî, ma faîdetu teqdîmî xeberî enne ala îsme enne fîkum resûlellahî. Ewilî fîkum paşê resûlellah gote. Teqdîma xeberê ji ser îsmê Ez wan hum raşîdûn yuseddiqû ma qultehu ya ma qultuhu. Sena ma qultuhu. Ev nuktê ku min gotin, nuktê ku min gotin a tesdîqa wî dike. Şertê bal wî vaye çimkî. Xweş e, wisa xweş e. Ve dibê kî ve enne hukme tegayurî fî lwesfî bi menzîleti hukme tegayurî fî zatî ve enne ma ba'de lakîne bi menzîleti lmuxessisî lima qeblehu a ev ya nika tesdîqa wî gotina ku ez dibêjim dike. Xweş, belê. Fe in qulte, sual kî te. Ma faidetu teqdîmî xeberî enne ala îsmîha enne fîkum, fîkum berî Resûlellahî gotiye. Halbûkî zikra îsmê Resûlê Xweda çiqa yanî tabî behsa Quranê nakim yanî pêşî ra dibê çiqa ji me ra pê xweş tê. Ayca qultu ez dibêjim kî teqdîm ji bo vî ye. El qesdu îla tewbîxî ba'dil mûminîne Qest ku pê bi teqdîma xeberê bi bal tewbîxa xinama hinkî ji mumina ela ma îstehcenallahu mînhum bi serî û mayê ku Xwedê Teala hecîn qebîh ji wan dêraye û ji pêxember re teklîf kirine kî ku xebera me bike em bi vana re herbê bikin. Ew çi ye? Ew ma îstehcenallahu mînhum Min îstîtbaî teleba tebeîyeta re'yê Resûlîllahî ku bibe tabi'î li araîhim ji re'ya wan ra, ê îndî ji bo ku xes bi bal vê tewbîxê ve ye, gere ev ya miqedem bibe ji bo ku ewilî kelam berê xwe bide ê miqedem, berê xwe bide miqedemê. Fewecebe teqdîmuhu, wacib e teqdîma xeberê ku fîkum e, Li însîbabil xeredî îleyhî ji bo ku xered tev birije li ser xeberê. Mele. Temamê yanî xered enne fîkum, fîkum ew evê ku di nava we de ye, ê ku bi we re ye, a ew ha. Ew kî ye? Hezretê Resûlê Ekrem. Yanî Xwedayê Teala, Xwedayê Teala ev teleba wan ku pêxember bibe tabi'ê wan, di halê ku gere ew bibin tabi'ê pêxember, a ev ya ji pir ji wan Yanî qebîh dibîne, çirkîn dibîne, tiştekî şaş dibîne. Ya çawa wina wa dikin? A pêxember di nava we de ye û hûn radibin divên bira pêxember we bide pey me. Belê. Weka me bike. Bide pey me nabêjin, di bira weka me. Belê. Fe in qulte, sual kî dike. Sual sual. Felîma qîle yutî'ûkum we'lemû enne fîkum Rasûlallahî lew yutî'ûkum daha yanî îtae eger îtaa we bike. Eger bike. Dûne ata'ekum negotiye we'lemû enne fîkum Rasûlallahî lew ata'ekum negotiye bi madîtî bi mudaretiyê gotiye. Qultu sebebê mudaretiyê ev e. Liddelaleti ala ennehu kane ala ennehu şen, şen ev bî. Kane fî îradetihim di îrada vanê ku gurişa xwe belî kirine ji Resûlullah re gotine em ewha bikin herin bi wan re herbê bikin, di gurişa wan de ev bîye. Îstimraru emelihî, îstimrara emelê Resûlullah ala ma yestaswîbûnehu ser wî mayê ku ew sewab dêrin. Yanî wekî ku bira pêxember li pey me were. Yanî ew ê ev îş dewam be. Hema çiqa em tiştê ku rast bibînin ê pêxember xebera me bike. Yanî bila daîmî weka me be. Weka me be. Lê belê we ennehu kullema enne lehum re'yun fî emrin kane me'mûlen aleyhî. Kane me'mûlen aleyhî. Çi wexta ku re'yekî ji wan re peyde bibe di îşekî de, gere bûya wê bê emelkirin. Indî indî pêxemberê bi pey wan. Delîlê qewlî gotina Xwedayê gotiye, Lew yuti'ukum fî kesîrîn minel emr. Di pirê îşan de. Yanî mana pirê îşan yanî temamê îşan de. A yanî niyeta niyeta wan jî wisa bûye loma pêxember Xweda bûya eynî ifade. Tabii yanî ew jî xwe kene ew tişkî mezin hîsab dikin yanî. A belê. Ke qewlîke filanun yuqrî dayfe mêvana xwe dike. We yehmîl herîme herîm şeref namûsê muhafeze dike hîmayeta wî dike. Ev ya ne ku carkî di du sê bi mudar'ê zikir dikî carkî di do sê dike yanî ev ya exlaqê wî tebîetê wî daîma ev e. Ev jî lew yutî'ukum yanî Xweda dibê kî yanî eger ku ev tiştê ku hûn dixwazin hûn dixwazin ku daîma weka we be eger ku weka we be hûn ê bi hîlak bibin ha ça nekin. Yanî ev ev fi'la mudare îstimrarê dixwaze di vî îşî de îstimrar e. Dewamê dixwaze. E. Turîdu ve yehmil turîdu tu ji ya filanun yuqrî dayfe ve yehmil herîme îdaret kî ennehu mimma i'tadehu ve wecede minhu mustemirren yanî ev yuqrî dayf û yehmil herîm ev ya adetekî wî yê daîmî ye daîma jî jê peydar dibe û daîm wisa dike. Fe in qulte sual kî tê keyfe mewqi'u welakinne welakinnallahe habbebe ileykumul îmane ve zeyyenehu fî qulûbikum. We şerîtetuha şertê lakînne ji bo îstîdrakê ye, mefqûdetun, şertê wê dibida lakînê şertê lakînê ne bicî, We'lemu enne fîkum resûlallah lew yutî'ûkum fî kesîrîn minel emrî le'anîttum welakînnallahe hebbebe yutî'ûkum lew yutî'ûkum fî kesîrîn minel emrî welakîn hebbebe îleykumul îmane. Ê ma qebilê lakînê musbet ma ba'dê wê jî musbet. A û halbukî usûla wê qaîdê wê ev e, Min muxalifetî ma ba'daha lî ma qeblaha nefyen we îsbat. Eger ma qeblê lakînê nefî be ma ba'dê wê îsbat e, ma ba'dê wê îsbat be ma qeblê wê nefî. Qultu, Ez ê bêjim, evî quralê şerîteta hanêka mefqûdetun min heysul lafz, heyse lafzin tune ye. Yanî çimkî ma qeblê lakînê jî misbet e, ma ba'dê lakînê jî misbet e. Hasiletun min heysul ma'na, ji heysul ma'nayê de misbet û menfî ne. Misbet û menfî ne. Çawa misbet û menfî ne? Li'ennellezîne hubbibe ileyhimul îmanu Ewanê ku îman hatiye hezkirinê bi bal wan ve, qed ğayeret ewana sîfetuhum sîfetê ellezîne hubbibe ileyhimul îmanu muğayirê sîfetehum ğayeret sîfetuhum sîfetel muteqeddemî zikruhum Ew ê ku zikra wan pêşiya lakînê de ye, We'lemû enne fîkum Resûlellahî le yutî'ukum fî kesîril emrî û vê huneriyê dide pêxember vî ew ê ji pêxember dixwazin. Evanê hubîbe îleyhimul îman we zeyyene fî qulûbihim wesfa vana ku hizkirin û tezyîn û kerre îleykumul kufru wel fusûqu wel îsyanu û ulaîke humur raşidûn evana tev di vana de heye evê wesfa ê di nêka Ewana teslîmî pêxember dibin, ewana jî dixwazin ku pêxember bînin ser fikira xwe. Ê tam ji hev du re dîtin. Belê, sîfetê wan ji hev cihê ne. Hev cihê ne. Fewaqat indî lakinne, lakinne waqi bû fi haqi mewqi fi haqi mewqi'iha min el-îstidrakî di waqibûna di ciyê xwe de ji îstidrakî yanî ku lakîne bû lakînê îstidrakî ev tiştê ku ji ê wana re pêşiyê wan re ê ewil re misbet e û çi ye ku dixwazin ku pêxember bînin ser gurişê xwe ji vanê ê dinêka re tam tersa wî ye nefî ye divê kî evana ne weka wan in evana dixwazin ku mutabiê pêxember bin pêxember neyîn ser gurişê xwe. Belê. Ve mana hebbebe îleykum, hebbebe yuhebbib tehbîb, hebbebellahu îleykum yuhebbîb tehbîbullahî çi ye? Ve tekrîhu ve kerrehe îleykum el kufre vel fusuqe vel îsyane. Ama di vir de Apê Zemexşerî Xwedê jê razî be hinkî xela dike, neçar bikin ka me bêjin Ez olan tu zanî di vir de çawa dixwaze bêje. Çunkî evana ji ef'alê îbadan e. Yanî mesela daye hezkirin ya daye kerhandin. Hezkirin û kerhandin tê mesela mexlûq dikin. Îca nisbeta tehbîbê bi bal Xwedê ve, tekrîhê bi bal Xwedê ve yanî çawa tê tesewirkirin a dixwaze wî bêje. Divê kî we mana tehbîbillahî ve tekrîhî, tehbîba Xwedê û tekrîha kerre, hebeballahu îleykumul îman ve kerre îleykumul kufre, manayî çi ye? El lutfu, Xweda qencî bi we dike, wel îmdadu, yardima we dike bi tewfîqî, bi we muwefeq dike. Yanî ne ku mesela Xwedê wî dike zikê we bi wê manayê nîne. Yanî ew ya we muwefeq dike ku ev ya di zikê we re çêbe. Wesebîluhu riya viya el kînayetu kema seyetî, ev ya kînayet e. Yanî ku mana hebebe yanî bî zatî Xwedê dixêkê û zeyene û kerrehe Xwedê dikêkê bi wê manayê nîne, belkî Xwedê Teala we muwefeq dike, qenciyê bi we dike, lutfê bi we dike ku hûn berê we yanî bi vî awayî ve dere. A wê manayê. Ama Seyda te diye li wê der dibêje. Dibê we îndena îsnadul mehebbetî wel kîrahiyeti îlallahi heqîqetuna. Ê em sunnî cem me wisa ne ama cem wan ne wisa ne. Li wan dibê mehebbeta, mehebbeta kufrê, kîrahiyeta taet mesela redîfanî li xezelanî. Ev ya xezelan e û mesela çawa lutf û tewfîq jî îja ji tehbîbê tê hesabê. Belê. Ve kullu zî libbin ve raci'in îlâ basîretin ve zihnin lâ yegîbu aleyhî lâ yegîbu aleyhî Kulê ku ê xwedî eqil be û racê bi bal eqil ve bigere basîretekî be duşuncekî eqilkî bige û xwedî zêhnê be ew ya lâ yegîbu aleyhî ne xaîb e li serê ku çi enne recule lâ yimdehu bi xeyrî fi'lihî Însan ne bi fi'la xwe nayê medhkirin. Ya ba Xwedê Teala bê ulaîke humur raşîdûne fadlen minallahi ve ni'me. Yê ku ulaîke humur raşîdûn bin Xwedê Teala medhê wan dike û ev yanê ka ji û pêşî de bê Xwedê Teala vê hebbebe îleyhimul îmane hebbebe Allahu îleyhimul îmane ve zegenehu fî qulûbihim ve kerrehe. Ê ev yanê ka fi'la Xwedê be ku fi'la Xwedê çima Xwedê dibê ulaîke humur raşîdûn piştî Xwedê ke çima ew ji raşîdan e. Ha, îca got çi? Ve hemlul ayeti ala zahiriha, hemla ayetê li ser zahirê ayetê, yueddî ila en yusna aleyhim, bê senakirinê li ser wan bi fi'lillahî. Xwedê viya tezîn kiriye, Xwedê tekirî kiriye û medhê wan kiriye gotiye ulaîke hum raşidûn. Ve qed nefa Allahu subhanehu ve teala hâzâ, ku bi fi'la Xwedê medhê hinkî nêka bê kirinê, Anillezîne unzîle fîhîm, Di heqê wan ê ku nazil bûye di wan de, ew ha gote, Ve yuhibbûne en yuhmedû bîmâ lem yef'alû. Dixwazin ku medhê wan bê kirinê bi tiştê ku nekirine. Demekî manayê ev e, tiştî ku mere nekiribe gere hemdê meriv pê hemdê meriv pê nayê kirî. Wan di Xwedê Teala hemdê wan kiriye. A demekî çi ye diranêka da? Diranêka da mecaz e. Ayşe. Yanî mana çi? Xwedê te lutfê van kiriye, tewfîqê van re kiriye û avêtiye qelbê wan, qelbê wan bûya wî daye çêkirinê. Ama ez olan, em nabêjin Allahu xalîqu kullî şey'in, ê Xweda xaliqê her tiştî. Allahu xaliqu kullî şey'in li cem me, li cem Mu'tezîlan nîne kesî. An ku Xweda xaliqê her tiştî be. Mesela em pesnê doxtorekî didin ji bona doxtoriya wî. Em pesnê alimekî din ji bûna ilmî belê wan jî wan jî Xwedê da. Xaliqê şerê dibê Xwedê navên Xwedê. Xaliqê fi'la ebdê navên Xwedê. Yanî di vir de Xwedê jê razî be ew kiriya. Xwedê jê razî be tê çi ye kamê çav kir. E wela wisa ye. Fein qulte sualkî din. Yani li binî li binî heval efwen Seyda li binî heval karin bixwînin tîbî xweş xeber dide cewaba wî dide û wey însaf li serê xeber dide yanî ne weka wî ye karin heval karin bixwînin paşê ya. Divê tereke Zemexşerî el-heqe li xiyalin i'temedehu fi şa'r. Belê. Ve ev e enne l-insane la yumdehu bi fi'li ğeyrihi ve abtale ma sarrahat bihi l-ayetu. Tiştê ku ev pê tesrîh kiriye yê Zemexşerî keennehu îbtal kiriye min nisbeti zalike ilallahi wahdehu ku nisbeta vana bal Xwedê ve bê dayîn. Ve keyfe tutreku edilletul aqli Ve sarîhun neqlî fî qewlî teala Allahu xaliqu kullî şey'in çawa tê jetin? Madem ku xaliq her tiştî he ew e, dime êm tezyînî û tekrîhî jî Xweda ye. Ve emsalî bi qiyasil gaibî ale şahidî. Ê çawa be? Fehada tehrîf neûzû bîllah Xwedî te me neda xwendinê. Belê zoran. Yanî Xwedê jê razî be li gorî düşünceyê wisa bîya. Belê. Kerem ke zoran. Fe în qulte sual kî bikî. Fe inel arebe, zarî ereba temduhu bil cemal, yekî xweşik be medhî dikin, xweşik e. Ve husnil wec, wucûhî wecî xweşik e. Ve zalîke fi'lullahî, ev ya dîka jî fi'la Xwedê ye, wê cemalê, wê husnê Xwedê da yekî. Ve huve medhun meqbûlun inden nasî, geyru merdûdî. Ê madem wisa ev ya jî bira ev tezîn û tekrî, ev ya jî bira ji Xwedê be. Tu çima naylî? Qultu ez ê bêjim. Ellezî sewwexe zalîke lehum ku ji wan re qebûl kiriye caîz zêra ye ji wan re ji însanan re, ennehum însan re'ew husne ruwaî dîtine xwişkayiya Dîtinê. Er-ruwaî xwişkayiya ruwa ruwaî Ruwa yani eva dîtinê ez olam yani eva eva ruwa eva dîtinê xwişkina manzara menzerê. Ha e. Û we wesametil manzerî û parlamişbûna manzera wî yanî nêrtina wî fil xalib dîtine ku re'w husne ruwayî we wesametel manzerî fil xalib dîtine ku yusfiru en mexberî merdiyyin we exlaqîn mehmûdetî yusfiru parlatmiş dike Yusfiru ez olam yanî yu'ebbiru. Tabîr dide. Yusfiru, yu'ebbiru, yeridu, axir bê çi manayê tê? An mexberîn merdîn ji xebera ku meriv dimekî mel rengî û parlaxiya wî xweşikiya wî nêra merdî wele tiştê ku ji liya yî derê niha baş tê. Xeberekî merdî û exlaqekî mehmûde. Ve mîn semme ji bo ku ewha ji xwe re ewha dîtine, qal û gotine, Ehsenu ma fî demîmî weşhuhu. En qencê wî mayê ku di însanê qebîh da ye, en qencê wî weçî. Rûyê wî. Yanî çawa? Yanî her tiştê wî qebîh e, tek ku ne qebîh be rûyê wî ne qebîh e. Yanî rûyê însana ye. Yanî çi dide îfadekirin? He? Yanî çi dibêje? Yanî divranêka da vayê ku bi tiştê ku Xwedê kiriye bi fi'la Xwedê jî însan çi dike însan ji wê fi'lê re medhê însanê di dike yanî tê ku tiştê ku însan nekiriye pê tê medhkirinê we. Tê medh. Belê. Felem yec'elûhû min sîfatîl medhî lîzalîke, lîzatî negerandine ji sîfatê medhê lîzatî nîne, belkî çi ye ji bo fi'la Xweda ye. Welakîn lîdelaletî ala xeyrî. Yanî ev medhê ku ev ya merikî baş e, filan e, bêvan e, rengî xweşik e, ev ya vî medhê ji bo zatî wî nanikê, çimkî delaletê li ser tiştî dinêka dike. Delaletê ku kene û ew xweşik e, fi'lê wî jî xweşik e. Rengî baş e demekî exlaqê wî jî baş e wê. Ala enne min muheqqiqî thuqatî we ulema'il meanî ji muheqqiqê thuqata û ji ulemayê meanî ye men defe'a sihhete zalike ê ku sehîbûna viyanê ka def'ê kiriye gotiye wan ne sahîh e we xeta'il madihe bîhî ê ku medhê bi viya wê bi fêla xelqê medha Hînka bike ku tê xeta ye yan jî ye, we qesere el medhe. Ala na'ti bi ummahatil xeyli. Qesda wesfê kirine medhkirina li ser wesfê bi diyê qenciya. Wehiya wan diyê qenciya çi ne? El fesahetu. Ya ma ev jî dî însan bi Xwedê dayê kê ya. Wel şecaetu wel edlu wel îffetu. A vana jî însan çêdibin a însan bi vana tê medhkirin. Yani ana exlaqê qenc ana vana niha belê. Ana vana ne, ne ku bi xweşbûnê, bi reşbûnê, bi filanê. Wa ma yeteşe'ebu mînha yê ku ji vana çêdibe. Wa yerci'u îleyha. Wa ce'ale ew ba'dê gerandiye ewî menê, al-wasfe bil-cemalî we-therwetî we kethreti-l-hefedetî we-l-a'dadî we geyri zalike mîma leyse lil-însanî fîhî amelun ce'ale xelatan we muxalifeten anil-ma'ruf. Ew wesa bi cemalê, wesa bi serwetê, malî pir e, serwetî pir e û kesreta torin morinî pir in, we li e'dadî ê ku teqwiyayî bikin pir in, we xeyrî zalîke. Jinikî pir in, lawkî pir in, topraxî pir e, mutehîde ewa ye, xelqê ewa dike, mîma leyse fîhî emel, tiştê ku yanî ewkekî însan tê tune ye. Ne were ya meriv nade xwe Xwedê dide me. A wesfa pê xelet e, wesfê geran ne xelet we muxalifetan li maqûlî muxalifê ji maqûlî eql wisa naxwest. Belê. Bes ez zonan. Ez ku kelîmekî sê kelîman e min re biqedin. Ka naqede tê diherî ku? Wela em dik maye bira biqedin. Ê tu zanî wela nuştê nax. Tamam were. Qene qene sibê yekî dike viya meşgul nebe ya. Ê tamam were hema were. Heyat te yo. Belê. Wel kufru kufrê welakin habebe ileyhimul imane ve zeyyenehu fi kulubihim ve kerrehe ileykumul kufre. Kufr çi ye? Tewtiyetu ni'amillahi qapatkirina ni'metê Xweda ye ve xemtuha û xemta ni'metê yanî sitra ni'metê. Bil cuhûdî bi înkarkirin. Yanî Xwedê ewqa ni'met li me kiriye, ji wan ni'metê Xweda re meriv teşekur ne, înkarcî ye û teşekur nake. Wel fisûqu el xurûcu an qesdil îmanî we muhaccetî. Ev jî li gorî xwe mane kiriye. Fisûq derketina ji qesda îman, qesda îmanê ew e ku meriv gunehê mezin neke yanî vê emriyê Xwedê neke. Wa muhaccetihî û ji riya îmanê yanî ku parlemişbûna îmanê meriv dernekeve. Ez zonan. Lêca xurûca. Ez zonan. Wa xemtil cuhûdî. Ew te xemtê mana wê çi daye li wela? Maneka din nabe jê re em ev bike. Kîjan? Tegatîyetu nî'emillahî. Ê. Wa xemta xemt. Ê. Xemt yanî înkara heqî yê. He. Yanî bîle bîle înkar dika. Nankor tê. Wel kufru textiyetu ni'amillahî wa xemtuha û înkara nî'meta ye bil cuhûdî bi înkarkirin. Belê. Wel fusuqu el xurucu an qesdil îmanî wa mehaccetihî ji mehacceta ji parlamişbûna ji parlamişbûna îmanê xwe der. Bi çawa derkeve jî bi rukûbil kebaîrî bi rukûba gunahên mezin. Û wel îsyan ce çi ye? Kerre îleykumul kufre wel fusuqe wel îsyane en son îsyan e. Terkul înqiyadî terka înqiyada li emrîllah e. Wel mudî'u lîma emere bihîllah terka înqiyad îsyan terka înqiyada we terkul mudî'î terka înqiyadê ye we terkul mudî'î û terka çûndina lîma emere bihî şari'û yû me yek şare pê emir ke me di wê rêya şari'ê de ne. Yanî ewan însanê ku di rêya şari'ê de narin tamamîla asî ne ye. Elhamdulillah, elhamdulillah. Em karin ji wan re serbest asî bêjin. Divê wel irqul asî, mana irqul asî çi ye? El aîdu. Ewa ku daîm xweyîn jê tê, carna tekrar xweyîn jê tê tê, Seyda bi hemze, Seyda bi hemze nîn ha, el anîdu ye. Anî doğru. Yanî eva ku înadê dike, yanî li eksa meriv diçe. Îca el asî. Ve i'tasatin nevatu mana çi ye? İştedde, tam şiddiyayê. Bele. Ve ulaike humur raşidun, raşid çi ne? Ve ruşdu el istiqametu ala tariqil haqq ma'a tasallubi fî, yanî tam di wê rê de xwarî şiddetlî be, şidandî be yanî. Bele. Ev teş, ev ruşd mîna reşadetî ve hiye reşadet es-sexretu kevirê mezinê, kevirê eşqê. Qala Ebu'l-Wazir, Kullu sexretin reşadetun. Her kevirê mezinê sert ewana reşade ne, yanî kevirê sert. Ve enşedde şêra xwe jî ew aniye. Ve geyru muqelledin ve muşşematin saleyne daw'e min semmi'r reşadî. Dibê ve geyru muqelledin, muqelledî yanî ne geyrê muqelled. Yanî miqeled yanî ji xeynî ewan dîrekê şingê kutan e di ji bo çadira û bena avêtinê ji xeynî wan şingê ku bend bi wan van e û we muşematîn û bi xeyrî ji wan kevirê ciyê kevirê sêh kevirkê ku li serê agir kirine teştê sîtila dane serê yek li vî alî yek li wî alî yek li paş ku datînin Kuçika yanî kevirê kuçika, ji xeynî kevirê kuçika, selleyne daw'e ew kevirê kuçika jî ku sellewne daw'e ku şewitan spîkayî û parlaxmişkirina mîn semmî reşadî ji hişkbûna mîn semmî reşadî ji şideta wî kevirî, şideta kevir wî xera kirine Ji xeynî vana pê va ti tiştekî eser ji wan însanê ku li wê derê bûne ev eser pê va tiştî nemane. Erê kuçikê wan mane, reşbûna kuçikê wan maye belê. Reşbûna kuçika maye û singê kona maye. Me. Ava diranê kada er reşad mana sexret e. Me. Îca we fadlen. Fadlen mef'ûlun lehû. Fadlen mef'ûlun lehû ye. Ew mesderun min xeyrî fi'lî. Ya mef'ûl mutleq e ne ji fi'la. Fe in qulte sual kî bikî, min eyne caze wuqû'uhu mef'ûlen lehû, li kê derê dirust e ku fadlen bibe mef'ûlû lehû? Halbûkî we ruşdu fi'lul qewmî, gere mef'ûlû mef'ûlê mef'ûle failê mef'ûlû lehû û failê fi'la mu'ellelû lehû gere yek be. Ê di vir de ruşd failê ins, fi'la failê wî însan e, ê fadlê Xwedê ye, failê hediye ne yek e. Ayet bê we ruşdu fi'lul qewmî wel fadlu fi'lullahî we şertu en yettexi en yettehidel failu failê fi'lê û failê mef'ûl lehî gere yek be û di vir de ne yek e. Tu çi dikî jî viya qultu cewab didim bavo. Dibê lemma weqe'a ruşdu îbareten anî't tehbîbî we't-tezyînî. Ruşd îbareyê ji tehbîbê ye, yanî hebbebellahu, kê tehbîb kiriye? Xweda. We tezyînî, zeyyene Xweda. We tekrî, Xweda. Evana jî, ev ruşd îbare ji wan e, misnedetin, tamam jî tatine îsnadkirinê îlâ îsmî bal navê Xwedê ve teqeddeset esmâhu. Sare indî ruşdu, îdî ruşd jî geriya ke'ennehu fi'luhu wekî fi'la Xwedê ne fi'la însana ye. Înî fecaze dirust e ku en yentesibe mensûbe fadlen anhu ji bo ji raşidîne ve ew la yentesibe anî raşidîne ya jî mensûbê ji ber raşidînê ve nîbe yan bike mensûbê ji tiştî di ve welakîn anil fi'lil musnedî îlâ îsmillahî em ê bikin mensûb bi bal wî ji wê fi'la ku hatiye îsnadkirinê bi bal navê Xwedê ve ku hebbebe îleykumul îman zeyyene fî qulûbîkum ve kerre îleykumul kufre Evana tevî fadlen min Allah. Xweş e. Wel cumletu'lletî hiye ew cumlê ku ulaîke humur raşidûn ev ya î'tiradun ev ya cumlekî mu'terîde ye di navbeyna çi da? Di navbeyna çi navbeyna mef'ûl lehu û di navbeyna fi'lê de. Fi'lek mef'ûl lehu jî. Veya ev fadlen an fi'lin muqedderî, mensûbê ji fi'lka muqedder e, ne ji raşîdûnê re ye. Ne ji wan zeyyene, kerre û ji wana re jî nîne. Mansûbê ji fêlka muqeddere. Ew çi ye? Ke'ennehu qîle cera zalike ev ya carî bûye jî fadlen minallahi. Ev ceryana viya ku zeyyene, kerre û hebbebe ev ya jî carî bûye, ev ya jî qencîka ji Xwedê re, ev cariye ji Xwedê re ye. Ew kane zalike fadlen minallahi. Ew kane ya mef'ûlê fêlekî muqedder e, kane zalike yanî wecede zalike. Ya wecede jî fadlen minallahi. Ew jî qencîka ji Xwedê ye. Wecede zalike fadlen minallahi. Peki ve emma kewnuhu masderen min gayrî fi'lihi. Belê, fadlen. En yuda'a mewdi'a ruşden. Em bibêjin ev fadlen masder be ne ji fi'la xwe. Ne war e, emma kewnu masderen min gayrî fi'lî ev e. Fe en yuda'a ev fadlen bê danînê mewdi'a ruşden. Ulaike hum raşidun ruşden. Ruşden. Yanî fadlen min Allahi yanî vê ruşden min Allah. Lienne ruşdehum Ruşda wan fadlun minallahi fadlekî ji Xwedê ye. Lîkewnihim muweffeqîne fîhî çimkî ew hatine tewfîqkirinê di vê vê vî îşê ku em dibêjin ku mutabeata pêxember dikin û teqwatiyê dikin filan dikin. Îca fadlen we nî'meten ku dibêje fadl û nî'met her du jî Qasîre ne, yanî bi bal xelqê ve narin. Îca wel fadlu we nî'metu bi ma'nel îfdalî wel în'amî. Yanî fadlen yanî îfdalen. Yanî fadlekî ji terefê Xwedê Teala, Xwedê fadl kiriye ji mexlûqê xwe re. Xweda în'am kiriye, kerem kiriye, qencî kiriye ji ebdê xwe re. Wallahu alîmin bi ehwalil mu'minîn we ma beynehum minet-temayuzî wet-tefadulî û tiştê ku navbeyna mumina de ye Ji hevdu qetandina wan ji hevdu hinek çendkî zêdetirê bûne wan. Hekîm in, Hekîm e Xwedê Teala, yanî hîne yufaddilu wexta ku hînka tefdîl dike we yun'imu û hînka nî'met de bittewfîqî ala afadilihim, yufaddilu we yun'imu, yufdilu we yun'imu, fadlê dike, qenciyê dike, bittewfîqî, bi muwafeqeta ala afadilihim li ser qencê wan, Ev ya xwe ta ez vîya wî da hikmet e, xwedî hikmet e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra zona. We iyana we iyakum. Di xêra we mezin.